Diktor Merwan Pîrî heye, pisporê nexweşiyên hestî û romatîzmê ye. Li Brîtanya dimîne, lê camêr e, salê du caran diçe Qamişlo. Li wê derê eyadeya wî heye û pêşwaziya nexweşan dike, wan derman dike, belaş derman dike. Her carê di mehan jî li Qamişlo dimîne û kesên ku hejar in û îmkanên wan tune ne, Doktor wan bê pere hem dermana dide wan hem bê pere wan muayene dike. Ev jî eyadeya Doktor Merwan Pîrê ye li bajarê Qamişlo. Doktor li stûdyo mîvanê min e. Doktor Merwan bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be û spas li te ji te re û ji Roda û Roger. Te her hebî doktor. Kêfxweş bûm tu bi xwe li Brîtanya dimînî lê tu diçî Ez li Brîtanya salê dimînim. du caran Qamişlo xelkê derman dikî. Belaş derman dikî doktor? Çavên bil vegerê li haka qolê bi xelas bû. Ev dibe hêbê li Qamişlî bû. Qamişlî tê vegerê Brîtanya. Ez vegerê Brîtanya. Sibê vedigerî? Sibe. Doktor, gelek kes dipirsin tu alîkariya xelkê dikî. Tu derman belaş didî wan. Kî alîkariya te dike? Tu ji ku tînî wî dermanî? Ev dost û heval û malbat alî min dike. Bi taybet yanî wek dibê heval gelekî alî min dikin û bihîstêne ez vê mubadera ke însanî dikim ji ber xwe pira dişînin. Bir xwe dibê ev ev vahanê bixesî ji dermanan e. Ahlam nas kirinin û ev derman dikê misteheqî ne yanî. Baş e. Piranî çi reng nexweşî hene li wê de? Nexweşiyê me nexweşiyê me ê muzmin in, ê xronîk in, ê muanned in an el îlac. Yanî nexweşiyê me romatoid arthritis e, romatoid osteoarthritis e. Ev nexweşî gelekî giring e û wext jêr divê heya rehet bibe. Te heta na çend kes derman kirine? Vê neqlê 1360 nexweş vê du meha de. 1360 nexweş. 60 nexweş hemû belaş. Hemû belaş. Ew pere ji xwe qal neke. Baş e. Dermanê ku tu ji wan re dinivîsînî eger li cem te tune bin? Ez dibê her bikir û faturê ji bir tînê û pere di sindoqê de li dimana. Aha yanî tu pereyên dermanê wan jî didî. Pereyê dermanê wan jî dimana. Derman li cem te bi xwe jî heye. Dermanê gilbamê tune bê ew dirin dikirin û min ê bê heqê wê çi yê pereya dimana. Ê ge hebe ji dimana. Ê doktor niha tu du mehan li wir dimînî, sê mehan, çar mehan tu vedigerî Brîtanya. Niha meha deha ez ê vegerim. Ê baş e doktor. Ew nexweşên nexweşên te Tu çawa bi wan re didî û distînî? Nexweşê Mutabaa dikî dişopînî rewşa wan? Taban nexweşê min ê ê xronîk min WhatsAppê min ser ser yanî qenatê we jî neşirandî û ser derî jî ser WhatsAppê tewaslê min dikin ê berê min dîtine ê nih na bes ema ê berê min dîtine wesfa min pêş min dikin min çi derman dayê wan tehlîlê xwe ji min re nih dişînin ez wan mutabiînim û gelekî wilo hene. Niha tê vegerê Brîtanya tê meha dehan. Ez ê meha da vegerim. Dîsa tê herê eyada xwe. Ez ê vegerim. Nexweşên te li benda te ne. Nexweş pir in. Tenê yê Qamişlo ne yan jî derveyê Qamişlo tên? Xwedê ji Kobanê tên, heya Dêrkê, heya Reqayê, heya Amûdê, heya hema ew mentiqa giş tên. Ê Kobanê berê tên bi mir diştexil ez bê hûn werin derbas bin bê dor in. Bê mewaîd bi îtîbar cê we dûr e. Ema bi şikil am Yanî wek dibê mew'id distînê berî wê bi 10 roja 15 roja heya dora wa tê ne yek nikar derbas be heya dê Min carekê nav te kir dixtorê feqîran. İnşallah. Walla mala te ava. Ev fikre çawa li cem te çêbû yanî tu çûyî Brîtanya? Ev fikre wek dibê ilhamek daxilî mir çêbû ez karibim bidim. Ev şahida min di derceyê de yî û min li wê de tu kar nedikir. Min dixwest ez karkê vê şahidê bidim xêrî xwe. Elhamdulillah ez muqtedir bûme wek dibê zarok em bin hatin Brîtanyayê wate ew ew xwe xwedî dikin. Ez jî xwe xwedî dikim wek dibê ez karim xwe xwedî bikim vî karî bikim yani. Baş e ev nexweşiyên ku tu wan derman dikî romatîzm û nexweşiyên hestiyan piranî ji ber çi çêdibin diktor? Yanî ji çi tên? Bi xwedê piranî ewel şey wîrasê dewrayê gelek heye ji ost ji romatoid arthritisê bes ê me yê osteoarthritis umrê û pîrek gelekî qelew in. Yanî qelewbûna wa, wezna wa yî zêde dihêlin ke kabokê wana biêşin. Yanî kabokê wana qîras pêr çêdibe û ji qîrasatê wana dige derhela çara û siya nema bi derziya jî rehet dibe. Aha. Ew derfetên emeliyatên mezin hene li Rojavayê Kurdistanê? Miştegiya ê giya dereca çara ew hesrin wa emelî tebdîl mefsal lazim e divê bê guhertin. Ema ê didwa û sisiya em derziyê li wan dixin derziyê neh derketine sail zeytî heqil mefselê em dikin û îstîfade dikin û her salê jî divê biîdên yanî wek zeytê em şehm dikin dirê mefselê. Piranî îxtiyar in wê demê. Piranî îxtiyar in. Wan nexweşiyan dikevin yanî. Çend kes cem te kar dikin li wir? Mumerrîd? Xwedî du mumerrîd in. Du dor yek nîvsadirê û yek jî alê min xurfan bi dike. Baş e piştî tu çûyî eyade niha girtî ye diktor? Eyade girtî ye. Maalesef ez nîdayê dişînîm ji doktora re kî bê eyada min vekirî em pêrê wê jî cahiz in û eyade girtî bê vekir û bişixul li şûna min ne îxtîsasê min ê zaroka bê pîreka bê çi be. Eyade cahiz e û tiştek jê kêm tune. Aha yanî. Yanî ez nîdayekê dişînîm ji doktorê hevalê xwe re yê Ewropa. Gibên ew jî mehkê bidewimînin ema sê çar kê bi alî bikin gibên eyade bibe berdewan alatol. Aha aha. Ev tiştekî ew e yanî niha eyade te ku tu hey Ara kes tê tune. Kes tê tune. Tu kilît dikî darî. Ez kilît dikim dirim. Û tu dibêjî dixtorên din yên ku li wir in eyadeyê wan tune ne yan jî ku li Ewropa ne dixwazin biçin. Na ez qala ê Ewropa dikim gibên mehkê di meha li ba me ew jî bişixulin û herin. Eyade can cahiz e û tev temrîdê. Cîhaz mîhazê cîhaz jî tê Tiştê ji me re lazim ê me cîhaz. Ê me çînê ji eyadat şab re tehlîl û sureta. Eyadat şab alî feqîra dike û ecîzê wa baş in û çî. Îtîmada me ser sureta û tehlîla ye. Îko mîko li ba min tune. Ê çima tu wan cîhazan naynî diktor? Tiştê ne tu ez ez kare vî karî bikim bi elf xêr im. Tu zanî çi qey sewar 40 nexweşî 35 nexweş ew bê fahs bik her roj. Pêşemê wî etleyî bes maşallah gelek alem e. Ha. Û çiqas dua ji te re dikin niha xelk diktor. Walla dua bê nehêna nizanin. Walla yani. Ji ber ku pirranî xelkê me ê ku hinekî emir çû yanî derbas bûye pirraniya wan illa romatîzm wan re heye. Gelek gelek. Nisbet pir. Yani tesîra te got gira giranbûn giranbûn û kîlo riya da nakin mal de xwarina sehî naxwe nan dixwin gelekî nan ne baş e nanê şepî wan qelew dike. Doktor ji xeynî te hene ku meselen ji Almanya ji welatên Na ev yekî yekemîn im ê yekê me û ez dixwazim ku textor jî bi min binerin wek min bikin. Ez wilo dixwazim. Îsal sê sal ez vî karî dikim. Yani ez vî karî dikim ez dixwazim ku bên bi alî min jî kin. Çiqa bên baş e. Doktor tiştekî din meraq dikim Pîrê, pîrê ji ku tê? Ev navê pîrê. Merwan pîrê, Kadar pîrê te got birayê. Kadar pîrê birayê min e. Muhammed pîrê apê min e. Kadar hêja. Alan layê apê min e. Ev pîra me hebû. Em zarê pîrekê bûn û ma kunya me ser wê na. Bi Hemedê pîrê, bi Hemedê pîrê û ma ser. Ser navê pîrê. Ser navê pîrê. Ew jî xwedî li we derket, we jî navê wê parast. Em jî kê em kêfxweş in bi navê xwe. Kêfa me ji navê me tê. Ma mala pîrê em kêfa xwe me tê jê. Kêfa me jî ji kesên weke te re tê diktor. Gelekî spas. Zor spas ji te re jî. Mala te ava riya te vekirî bê û her hebî diktor Merwan Pîrê pisporê nexweşiyên hestiyan û romatîzmê. Mîvanê min bû meha dehan diktor dîsa Wê maşallah meha dehan ez bawer. Hazir kir yanî. Û ji nexweşiyê dûr kevin yanî nexweşî jî ji we dûrî we kev inşallah. Ketî be dûr bikeve lê dîsa jî eger pêwîstiya we pê hebû Meha dehan Diktor Merwan li Qamişloyê. Mala we ava we temaşe kir heta sibe saet heft bimînin di xweşî de xatirê we. Zor spas. Here.